Dengê Kurdistanê ye. Şinavên Çiyan a Radyo Dengê Gelden başkodarên hêja 22 mijdarê 2025 şemîlî Brükselê saat 13 li Amêdê 15 em ê nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin demdema Zadiya Rêberapoya. Rêberapo peyam ji konferansa bihevre şêwedayîna jiyanê pêvajoya çareserî û perspektîfa siberojê reşan. Peyama Rêberapo wiha berdewam dike. Beşdar û dostên hêja. Herkesê ku bawer dike pêvajiyekê avakirina civakî û aştiyê ya ku timî ket û biryardariyê dixwaze heye di vê civînê de kombûne ez we hemûyan silav dikim. Qada ku li ser esasê vê armancê xebatan dimeşîne bi taybetî têkildarên meseleya ku ji bo pêkarina aştiyê û parastina wê dikeve nava hewldanan ev yek xwedîgirîngiyeke mezin e. Aştî ne tenê ji bo Kurdan, ji bo hemû gelên li herêmê hêviye û binirxe. Ev hewldan tevkariyeke girîng e ku fêmkirina navbera gelan xurt dike, zemînê civakiya jiyana bihevre ya bi rûmet û aştî çêdike. Xebatên wiha divê zemînên bi tendurustî ava bike ku nasname êş û xeyalên pêşerojên cuda di asûyeke aştiyê ya hevpar de lê bicivin. Aştî di heman demê de rewşa lehevkirineke civakiye ku adalet و کەوی و ئازادی و حرمەت داینا هەفتوو لێ ساز دەبە. ئیرۆ قۆناغا دیرۆکیە ئەم تێدە وێ باندۆرê li çarênûsa Tirkiye rûşata navîn û civaka Kurd bike. Dema ku em di nav de derfeteke welê pêşkêş dike ku ji pêvajoya negatif derbasbûna pêvajoya veguhestinê ya pozitif mümkün dike şer ji dervehiştin û bêhukukî derbas bibe. Ev derbasbûn ne tenê terciheke polîtîk e di heman demede hewdaneke ku rastiyê dîrokî û gerdûnî neçar dike. Ji bo aştiya mayînde û çareseriya rast divê hukuk ji nû ve were avakirin û siyaseta demokratîk were sazkir û ev yek bediviyeke jenevegere ji vî alî ve pir girîng e ku dawî li pêkanên keyfî were pîvanên hukuka gerdûnî û biryarên saziyê nav netewî dem dest pê bicîhanîn. Ez hêvî dikim ku ev konferans bibe gaveke ku ji bo zêdebûna derfetên aştiyê kurbûna riyên çareserî û pêşeroja hevpar a gelan riyên nû ve bike. Ez herkesî ji bo aştiyê ket dide birêzdarî silav dikim, di xebatên wê de serkeftirê dixwazim Abdullah Öcalan greva îmbaliye. Gelê Amêdê got divê CHP li pêşiya çareseriyê nebe asteng. Li ser biryara CHP'ye li Amêdê ji Ajansa Mezopotamya Iraqê ve Abdulhamid Şalo diyar kir ku CHP li ser kodan xweyên berê de ısrar dike û ha dewam dike. Kurdan bi dengên xweyên stratejîk CHP kirin partiya yekem. Lê wan bi vê helwesta xwe îradeye me tune hesibandin. Lê em jî vê zihniyetê nas dikin. CHP şaşeyeke dîrokî kir û wê encamên wê jî bibîne. Welatiyê bi navê Polat Yıldırım ji diyar kir ku divê êdî helwesteke xurt li hemberî CHP were nîşanda. CHP bi vê helwesta xwe zelal kir ku aştiyê naxwaze. Polat Yaygır ji da zanîn ku CHP bi tune hesibandina îradeyê Kurdan ticara nekarî bibe desthilat û wiha dewam kir. Divê CHP li pêşiya pêvajoyê nebe asteng bi redkirina Kurdan wê tişta heyî wenda bike. Divê ji vê helwesta xwe vegere û pêvajoyê xurt bike. Şêx Mûz gözü açık ji nerazbûn nîşanda û got divê CHP divê ji vê şaştiya dîrokî vegere pêwîst bike Özgür Özel divê biçe İmraliyê û bi Rêberaporê hevdîtînê bike. Sabah Tuncel got pêwîstiya têkoşîna jinê bi perspektîfeke nû heye. Çalekbana tevgera jinên azad têja Sabah Tuncel biryara beriya 25 mijdarê roja têkoşîna ya nav netewîya li dijî tundiya li jinê ji a nefere axivî got ku divê têkoşîneke berfirehtir a jinan were ava kirin. Ji ber vê yekê rêbazên têkoşînê werin guhertin û got ku pêwîstiya têkoşîna jinê bi hilim û têkoşîneke bandortir heye û wiha got. Divê em li ser
بخابتن کو ام چاوا بکاربن لدیجی پرگالا سروریا میر جیانا آزادی خوازی آجنه به هفره برخستن بکن لور نتر ذهنیت آجنان به اساسی دوی ذهنیت میران وره گوهرتن دوی مجاره ده خباتن خورتر بینه کرن و تدبیر بینه کردن جبو کو بکاربن دیوارن لپیشی آخر راکن دوی آزادی آجنه خورد بکن نوکوی جبر دست بده که دوی اموی جهوله راکن جبروی که تنه تکوشنا جنان ترنا که دوی مر لگوری پرسپکتیف آزاد خوازی جنه ورنگو هرتن جبر کو پرسکریکا کو ام جیان دکن نه پرسکریکا جنه لب پرسکریکا میره دوی ام پرسکریکا میر در باز بکن گرشن لدورا دا خوازن خواه بریخستن ببن او یک و پیک بوره سباتون جل دا خوی داوی آخفتن آخوده گوت کو 25 مجدارا ای سال داخواز آشتیه بدنگ که بلندتر لکولانا بقیرن دوید پیواجوی آشتی ده گرتی نخوش دمل دستورن بردان هفسروکا شاخ ایهاده ایزمیره زیلان گموش تکیلار روشا گرتی نخوش آخوی گوت لی گرتگان 412 گرتی نخوش هنو ده پیواجوی آشتی ده تشت اول بیکرن دوی بردان گرتی نخوش به گرتی نخوش ده شرط و مرجع لده جورمت مروبان ده تین گرتن و بالک شانسر زحمتین کو او پیره روبرو دمینن او آستنگی هم جهیلا کاروبار نوخوی یر روبریا گرتگی و هم هیلا جندرمه آن تین فرض کردن دما کو او تین و گو هستن جبو نخوشخانه او به ساعتان دو وسایت نخوشخانه ددمینن وسایت نخوشخانه او قاسقریج او تجینه کو حتی کسی که ساغلم جین کاره لور بمینه گله کرتی نخوش عملیات بن و نیف ساعت پشتی عملیات دستوان تین کلب چکرن و بنوینان و تین گریدان او نچار دبینن کو کلبچه ورن موانه به کلبچه ورن موانه کردن زیلان گموش تقاض لسر پیوستی آوان پیکارین در وی مروانی کرد زیلان گموش تقاض لسر پیوستی آوان پیکارین نمروانی کرد او گوت شبر وی که دو آوای کرنا گرتگه سه یه او اولهیا بلند ور راوستاندن و ین هی ورن گرتن زیلان گموش هر حال سر رولا آتکه د بردان گرتی نخوش آخوی گود آتکه سازه که کود نرخین کاگلو گرتی یک نخوش دوید گرتگی د بمینه یانا راپور انج نخوشخانه پرورده و لیکولین و پسپوران لبارا آتکه نه گرینگن نکاربن جیانا خواه به تناصر خواه به دومینن جی هکه آته که پیجه هندکارن دی گردگی ده بمینن بردان آوه ده نه گنگاز به ده نونر راپورن پسپوران جی اساس ورن گرتن Keske Liwane miting li Darbixê Konfederasyona Sendikaya Karmendên Cemeveriye Kes di 29 Mijdarê de li Parka Aştiyê ya Musa An Terwanê mitingeke heremî li Darbixê endamê Komîteya Amadekara mitingê Şemsettin Bekirtekilarî mitingê axivî û wiha got weke ku hûn dizanin bütçeya 2026an di Komisyona Meclisa Mezin a Netewêya Tirkiyeyê tenê xweşkirin weke platforma karkeran em dizanin ki bütçe î sal ne ji bo karkerane ji bo sermaye sütmend lêçûnên leşkerî û milîtarizmê ye wekî kesk me li çar heremên derbarê vê yekê de mîtingên heremî plankirine armanca me ev e ku em bütçeyeke ji bo gel bütçeyeke ji bo Tirkiyeyeke demokratîk bixwazin herkes dizane bütçeya li Tirkiyeyê ji bo karkeran bêhtir ji bo şer û sütmendiyete bikaranîn armanca me ev e ku berî ku ev bütçe de meclisê de werê dengdan an biryar li ser werê dayîn dengê xwe bilind bihesînin Bekir destşan kir ku aboriya welêt û aramiya wê dê bi pêvajoya civaka demokratîk re bigêje asteke Banga me ji bo tevaya gele wane û herêmê ye em hemû gelê xwe vedixwînin mîtînga xwe ku di 29 mijdarê roja şemiyê saat 12 de li Parka Aştê ya Musa Anter bê li darxistin em bawer dikin ku ev mîtîng de bibe mîtînga kesên daxwazên dengê xwe ragihînin Liwane dijî tiryake xeta têkoşina Hevpartê ava kirin. Heberdevka platforma şiyar be yawanê Rûken Kiliç têkildariyê tiryake ku di nava ciwanan de bela bûye axivî.
Kılıç wiha dibêje ji ber polîtikayên şerê taybet ên Kurdistanê wan bûye yek ji wan bajaran ku bikaranîna maddeyên hişbir herî zêde ye. Platforma Şiyar Bel Amed Batman û Mêrdînê hatiye damezrandin. Em berê jî li ser avakîna platformê xebitî bûn. Me bi şaredarî û rêxistinên civakî re têkîdî danî da ku em bibînin ka mirov çawa vê pirsgirêkê çareser dike. Ew êdî bûye rewşeke pir acîzker. Ji ber vê yekê me biryar da ku em bi hemû dînamîkên bajer re werin cem hev û vê platformê ava bikin. Rûken Kılıç bilehev kir ku ev ji bo meşek hişyariyê ya girseyî amadekariyan dikin û wiha doman. Em plansaziya meşeke hişyariyê ya ku hemû dînamîkên bajer tevlî bibin dikin. Me planeke heye ku hemû rêxistinên civaka sivîl û sendîkayên bajer nerazbûnê xwe ya li hemberî vê yekê nîşan bidin. Piştî meşê em armanc dikin ku li kolanan taxan û parkan belevokan belav bikin. Bi dikandaran re danûstandinê bikin da ku rewşê reva bikin. Li taxan karên malê bikin, biçin cem gel û li ser hişyarîkirana xwe ka em çawa dikarin xwe biparêzin û em çawa dikarin hişyar bibin bixebitin. Heştû û şeş rojin karmendên Herêma Kurdistanê mûçe wernegirtine. Heştû pênc şeş rojin Hükümeta demboriya Herêma Kurdistanên mûçeya meha îlonê ya karmendên Herêma Kurdistanê belavînê kiriye. Ji ber xemsariya kabîneya neham bi serokatiya Mesrûr Barzanî mûçexwarên Herêma Kurdistanê di rewşeke xirab de ya aborî de dijîn. Heta niha jî mûçeyên meha duwazdehan ya sala borî û mûçeyên meha neh deh û yazdehê îsal nehatiye dayîn. Ne diyare wê kengê were dayîn. îro di Rojnamaya Erebî de çi derketine pêş em ê ji were ragihînin. Rojnamayên Erebî îro balkişandiye ser tevgerên Netanyahûyê li başûrê Sûriyeyê û metirsiyên têkildarê rewşa şeriya Rojavaya piştî şerê Xezayê kiriye. Rojnama El Xalîca Îmaratiyê balkişandiye ser serdana Wezîrê İsraîlê Binyamin Netanyahu ya başûrê Sûriyeyê û diyar kir ku ev peyameke xeternak ji bo Sûriye û herêmê ye. Rojname wiha dibêje İsraîl hem dide nexweş hem hewl dide nexşeyê nû li gorî pêvajoya rûşeta navîn nû xêz bike. Tu amadekariya İsraîlê yên ji bo piştgiriya dan û standinên ji bo serveriya Sûriye û Lübnanê nîne. Rojname Erev ji baldîk şile servan xalan. İsraîl hemberî îhtimala ku Moskova hêzên xwe yên wekî polîsên leşkerî ji nû ve li başûrê Sûriyê belav bike İsraîlî bi hêrs kiriye. Serokvezîrê İsraîl Binyamin Netanyahu piştî serdana xwe bi rojeke êrişî serokê Sûriyeyê Ahmed El-Şarî kir. Ev cara yekemîn e ku Netanyahu helwestê xwe li hemberî pêşniyara hêzên Sûriyeyê Rûsyayê ya li herêma Sînor nîşan dide. Rojname El Beyan jî têkildar rewşa şeriya Rojava hişyarî dike. Rojnamaya xwe dispêre agahiyên ku ji New York Times re girtiye û wiha dibêje. Êrişên li dijî nişteciyên Filîstînê nîşane koçberkirin û guhertina demografiya bi darê zor heye. İsraîl hev dide rewşa heyî bi cih bîne ku dewleta Filîstînê de alî erdnegariyê de ava nebe. Wê yekê jî biriya desteserkirina deveran ji lezkirina erêkirina li ser yekînên niştecîhbûnê yên nû dike. Rojname di dawiyê de jî hişyarî dike û dibêje çirûskeke biçûk a îro dibe ku şewatek herêmî ya berfire bixwere bîne. Belê gudarînce îro ji hematin dawiya nûçeyên xwe heta sibê bi min xweşiyê de dem baş azad bişin.